Ev heyama di hefteya ne guhêza Sûriya Demokrat goşpêkatên Kurd, Arab û Siryanî û bihevrêziya hevpeymaniya navdewletî pêk te xwe amade dikin da go bajarê Reqay û bajarokên li derdora wê jirê xistina Daişê paqij bikin. Li gorî agahiyan guhêza Demokrat biryara rizgarkirina bajarê Reqayê daye û li hevkirin di navbera wan û hevpeymaniya navdewletî pêk hatiye û li coğrafiya deverên go rizgar bikin jî tekezkirine. Wê ji bajarê Reqayê paytexta Daişê dest pê bike û ta navçeya Esed li ser çemê Feratê bidawî were. Li hêleke din, piştî ku hevpeymaniya navdewletî 5 ton çek ji hêza Sûriya Demokrat ji asîman veşand, hevpeymaniyê veşekî din ji çekan ji heman hêzê re li ser zemînê şand û hate diyarkirin ku ew jî 5 ton çek bû. Li gorî hin jêderan ji hêza Sûriya Demokrat, ku hevpeymaniya navdewletî 120 ton çek ji hêza Demokrat re şandiye û ne 5 tonin ve gol ser alavên raghandinê hatiye diyarkirin û çek li parêzgah Hesekê û bajarokê Silûgê hate danîn. Li aliyekî din hin ketîbên hêza Sûriya Demokrat xwazin bi hin êlên Arab re rûnin û ji wan yên got piştdarî xistina Daişê girtibûn da got bi wan re bigihîjin çareseriyekê wek êlên Bucabir, Sebxa, Bu Asaf, Handan û hin êlên din. Heman jî derê da zanîn got ew ê aramiyê ji wan êlan re peyda bikin û wê beşek ji rêveberiya pêşerojê bin. Wî jê derî domand got rizgarkirina Reqayê wê were dema ku ew li ser zemînê amade bin û bi êlên Arab re bigihêjin çareseriyekê û gava dewletên cîhanê li ser rizgarkirina bajarê Reqayê bigihin biryarekê û anî ziman got şerê Daişê li bajarê Reqayê wê di destpêka sala nû de be.